Niha ji bajarê Dêrikê nûçeganê me Diyar hazir e. Diyar dema te xweş e. Diyar e Diyar tu li benzînxaneyekê ye. Em dixwazin rewşa yê bizanîbin. Wa deriyê xwe vekiriye, seyare diçin û tên. Diyar e sûtemenî heye. Lê pirsgirêka ku derketibû li pêşiya xelkê gazinên wan bi çi rengî ne? Bi çi qasî tê firotin? Gelo reqabetek heye ku yek nirxî li ser hemiyan bifiroşe? Yeka di jî diyar ez lê zêde bikim, dibe ku tu vê pirsa han ji mêvanê xwe bike. Hez dikim nas bikim. Rewşa pereyên kevn li gel van benzînxaneyan çawa ye? Yanî digirin nagirin? Silav a Reşter û hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ez bawer bûm niha bi vî rengî dengê me hate sererastkirin. Rast min gote te niha li ser daxwaza gel ez hatim vê benzînxanê ez beşdar bibim û rewşa mazotê û benzînê bi we re û bi temaşvanên hêja re ez bi awayekî berfereh ragihînim. Aras pirsa te ya dawî ew bû ku mesleta pereyan, pereyê kevn û pereyê nuh çawa têne girtin. Gelên bajarê Dêrikê niha telefona min dikirin got ev benzîxane niha ez lê me benzîxaneyên Dêrikê pereyê kevn nagirin dibijin divê pereyên nuh bin. Gel jî dibijin pereyê nuh heta niha cem me nîne yanî xweş nehatine sokê heta ku em bi pereyê nuh kilî û keloperan bikirin yan jî mazot û benzînê bikirin. Bijî heta niha jî pereyê kevn li gel me hene pêwîst e pereyê kevn ji me were standin hêdî hêdî heta ku pereyê nuh werin li gel me. Ev jî bûye ev krîzekî bi vî awayî jî niha li bajarê Dêrikê heye mesleta pereyê kevn û pereyê nuh. Gerê dikan hene bije em heza werqan, 500 werqan, 2000 em nagirin. Hin jî bijen pereyê kevn bi ti awayî nagirin. Yanî mesleta bi vî rengî jî heye. Daxwaz dikin ku saziyên peywendîdar ji wan re cihekî bihedêdine, cihekî tayîn bike ku meselen dibêjin ji niha û heta vê heyvê yanî ji niha û heta serê vê heyvê yan heta du mehê din, sê mehê din pêwîst e pereyê kevn were sûkê were rakirin. Lewma gelên Dêrekê jî vê daxwazê dikin ku ev mesleta pera jî were safîkirin. Aras min gote te yek lîtr mazot niha li bajarê Dêrekê îro bi 12 hezaran têye firotin. Yek lîtr benzîn îro bi heşt hezaran heta 8500an li bajarê Dêrekê têye firotin. Ev jî bûye cihê neqebûlkirina gelên bajarê Dêrekê. Bijî mazot biha bûye. Te behsê kir rastî jî li li bajaran heta bajdana li Sûrî yek si'r e, yek si'r e. Ev si'r e jî ji aliyê hikûmeta veguhêz a Sûrî ve hatiye tayînkirin ku îro yek lîtr mazot bi 12 hezaran têye firotin, yek lîtr benzîn bi 8500an têye firotin. Gelên herêmî jî dibêjin rastî jî xêr û xêratên herêmê me zehf in. Herêma me rastî jî yanî bi mazot û benzîn û bi û gelek xêratê me hene. Çima ev nirxê mazotê hatiye bihakirin? A rastî dibînin rastî jî karwan in. Karwan li ser dora mazotê û benzînê sekinîne li bajarê Dêrikê. Rastî jî nayê hesab ku çend hejmarek çend tombê niha rastî jî ez nikarim ji te re bêjim çend erebe niha li vi derê beşdar bûne da ku mazota xwe werbigirin yan jî benzîna xwe werbigirin hemwextî vê bihabûna bê serober ya ku herêm tê de derbas dibin. Rastî jî a rast hêjmareke pir mezin li vi derê ne. Min ji te re got rastî jî bi bir rojane ev hêjmar li vi derê ye. Heger hevkarê me yê kameravan hinek dîmen bi te re parve bike a rast yanî rastî jî nayê hesêb ku çend hêjmara ereban vi derê çend in. Me hewl da em li nav gel beşdar bibin ez ji te re kêmasiyên gel bînê ser ziman lê te dît a rast rastî jî ji ber pirsgirêka înternetê ji duh ve ez nikarim tevlî bibim ji ber ku înternet li gel me nîne rastî bi zorê niha me înternet peyda kiriye heta ku em beşdar bibin heta ku ji me werê heta astekî em gilî û gazinên milat ji we re parve bikin. Niha ev cihê ku ez niha lê sekinî me li vi derê înternet heye yanî ez niha herim li nav gel gilî û gazinê gel ji te re parve bikim Tê payîn ku înternet qut bibe, ez ji ez ji kontrolê qut bibim. Lewma aras ez ê li vir beşdar bibim, ez ê hewl bidim gilî û guhazinê milet ji we re bînin ser ziman. Yanî milet çi dixwazin aras? Milet dixwazin ku mazot erzan bibe, benzîn erzan bibe. Bi ji xêr û xiratê herêma me zehf in. Çima mazot têye bilindkirin, têne nayê erzankirin ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ve. Lewma arasî jî aras ne tenê mazot û benzîn min ji te re got, pirsgirêka pera jî niha îro heye. Yanî gelek Em bêjin ne tenê gazî lê hine mehelat jî hene li Sokê jî niha ez li Sokê bûm. Gelek mehelat hene bi cem pereyê kevin dîte kar nayînî pêwîst e pereyê nuh bin. Pereyê nuh jî heta Temaşevanê hêja biborîn weke nûçeganê me got êdî li wê deke rewşa înternetê gelekî zayîf e lê berhal gelek agahî me ji nûçeganê xwe me girtin yek ji wan jî êdî Li wê dekê pirsgirêka înternetê heye temaşevanê hêja ji bilî wê pirsgirêka pevguhertina pereyan heye gelek kes gilê gazin dikin dibêjin pereyên nû heta niha nehatiye nava destê me li nava xelkê belav nebûye. Lewma em nikarin êdî pêdiviyên xwe bi tiştên pereyên kem bigirin. Li aliyekî din dibêjin gazinên wan, rexneyên wan ji bona kê aliyên peywendîdar hene dibêjin benzîn û mazota an qualîta wê ne baş e. Careke din diyar li gel me hazir e. Em ê hewl bidin pê re mijarê bigînin serî diyar. Hema ji cihê ku qut bû berdewam bik. Belê Aras, yanî min ji te re got rastî jî meseleta înternetê heye. Ji duh ve ez û xwe vê krîzê de derbas dibim. Yanî gelên herêmê bi krîza mazotê û bihabûna bê serobera derbas dibim. Ez bi krîza înternetê re derbas dibim. Ez bi zorê înternetê li bajarê Dêrikê peyda dikim. Yanî înterneta Arsêl nîne ev jî cihê giliyê giliyê min şexsî li ser Arsêl hene çima Arsêl li bajarê Dêrikê te'ban e. Aras me dewam dikir yanî rastî jî gilî û gazinên milet her dewam dikin. Mesleta peran e, mesleta mazotê ye, mesleta benzînê ye, mesleta bihabûna bê serûber e ya ku herêm tê de derbas dibin. Dibêje ku îro niha rastî jî Aras dem havîn e. Dema em bijin havîn tê tê wateya ku piraniya kelopelan erzan bibe. Tu ji xidran bigire, sebzeyan tu bigire, fîkiyan tu bigire. Lê berova jî wê bihabûn heye. Gel dibêje em qebûl nakin vê bihabûnê. Îro îdar dî ev bihabûne ji me nayê. Mazot li paş min diyar e Aras. Yanî rastî tên 50 lître mazot, 100 lître mazot, 70 lître mazot bi 700 hezara, 800 hezarên Sûrî têne kirin. Yanî îro lîtra mazotê min ji te re got 12 hezaran e. Lîtra benzînê 8000 heta 8500an tê firotin. Gel dibêjin em qebûl nakin. Lê ev gelê niha li paş min diyar dibin Aras. Ev hatine ma wê dibêjin em ê çi bikin? Em em yanî em ê werin mazota xwe bigirin, em ê mazotê bikirin yanî bi çi bi çi ew ê serê werê firotin jî em ê bikirin da ku em jiyana xwe li ser bikin, em karobarê xwe li ser bikin. Lê gilî wan hene her roj li ser înternetê diaxivin, her roj me re diaxivin, dibêjin ku em dixwazin gilî xwe bînin ser ziman, em dixwazin ku saziyên peywendîdar, saziyên eleqedar li ser van meseleta bisekinin, çima ewqas bihabûn, çima ewqas bihabûna bê serûber herêma me, xêr û xiratê herêma me zehf in, çima mazot îro bi 12 hezaran tê re firotin. Ajokar jî dibêjin a rast. Ajokarên ereba jî niha li rastî jî bajarê Dêrik û Çelaxa jî rastî jî me hewl dida ez îro biçim bajarê Çelaxa. Ji ber ku gelek hêjmarek mezin ji ajokaran hene dev ji karê xwe berdane. Bije mazot ji me re nayê. Mazot ji me re nayê hedidandin, ji me re nayê kêmkirin, se'ra wê nayê kêmkirin heta ku em jî se'rê çon û hatinan kêm bikin. Bije îro em yek lître mazot bi 12 hezaran dikirin, em jî wê demê em ê se'ra çon û hatinê jî biha bikin. Lewma bije her tişt bi vê tiştê ve girêdayî ye, her tişt bi sotemenî ve girêdayî ye. Dema ku mazot û benzîn biha bibe tê wate ku her tişt biha dibe. Nan pê re biha dibe, kehrebe pê re biha dibe, sebzeyên avî ku niha li ser vê têne avdan biha dibe û enî enî mirov dikare bêje her tişt bi mazotê û benzînê ve, her tişt bi sotemenî ve girêdayî ye. Dema ku sotemenî biha bibe her tişt li sokê yekser pê re biha dibe. Lewma gelên herêmê rastî jî dibêjin em hêvî ne saziyên peywendîdar li ser van meseletan bisekinin û heta astekî se'rekî danin. Gelên herêmê dibêjin se'ra mazotê ya îro li gorî herêmê, li gorî xêr û xêratê herêmê pêwîst e bi sê hezarên Sûrî yek lître mazot were firotin. Lê îro bi 12 hezarên Sûrî mazot tê firotin, benzîn bi heşt hezarên Sûrî, 8500an têne firotin. Gelê herêmê dibêjin li gorî se'ra ku em dixwazin, li gorî xêr û xêratê herêmê pêwîst e yek se'r mazot bi du hezaran heta sê hezarên Sûrî were firotin. Aras, înternet cem min deîf e, me hewl dida heta vê adeyê, heta vê vê astê ez ji te re gilî û gazinên milet behsa rewşa mazotê û benzînê bikim. Spasiya te dikin. Destê te sax be li ser vî kar û xebatê tu li Dêrikê dike. Bi rastî jî cihê serbilindiyê ye ku nûçegihanekî mîna te bi derfetên kêm êdî kar û xebatê xwe li nava bajarê Dêrikê berdewam bike. Niha li gorî telefon û agahiyên ku ji me re tên tu bûye cihê baweriyê li cem xelkên bajarê Dêrikê ku tu pirsgirêkê wan bi awayekî zelal êdî ji wan re radikîne. Gelek spas nûçeganê me Diyar Hesam ji bajarê Dêrikê di bawekî zindî digel me hazir bû.